Dema xweş be bînerên hêja îro heftê adar 2022 ji rojan jê roja duşemê ye. Bûyer û geşedanên herî sereke yên ku li Ukrayna û derdora wê diqewimin em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li Ukrayna bêdengiyê tirs û xoveke mezin heye 12 roj in li welat şereke dijwar rû dide êrîşên Rûsya yên ketober rewşa li welat xistiye nava metirsiyeke zêde. Rûsya ji bo êrîşa ser paytext Kîevê xwe komî ser hev dike artêşa Ukrayna û Dilxwazên welat jî li nava Kîevê xwe ji bo vê cenga dawî amade dikin. Tankên Rûsî ji bo derdora Ukraynayê bigirin xwe ji êrîşeke berfireh re amade dikin. Bi rojane hêzên Rûsya li bakur û bakurê rojavayê Kîev dizivirin. Di demekê de ku Rûsya amadekariyên xwe ya dawî ji bo êrîşeke li dijî Kîev dike de, leşkerên Ukraynayê jî xwe amade dikin. Leşker û dilxwazên parastina Kîev bi xurtkirina bendên xwe amadekariyê dikin. Li aliyê din, ji darên ku ji nava kavilan derdixin jî agir dikin û xwarina xwe çêdikin. Ukraynî ditirsin. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn cara yekem êrîşeke wisan rasterast li ser Kîevê dibînin. Lê hêviya xwe winda nekirine. Ji ber vê yekê jî du leşkerên Ukraynayê duh li xaleke benda kontrolê ya li yek ji deriyên Kîevê zewicîn. Di daweta wan de şaredarê bajêr Vîtalî Klîtschko beşdar bû. Şahî her çiqasî ji yên rewşa normal cude bin jî lê kêfxweşî li ser rûyê leşkeran xuya dikir. Berhema êrîşa Rûsya ya li dijî Ukraynayê herî zêde li bajarê Xarkov xuya dike. Ev der cihê kirîn û firotinê ye. Lê niha tenê tişta xuya dike asta êrîşa wêranker e. Всё одним куском, но с паузами, чтоб с разных ракурсов. Это ночной прилет, да? Li herêma Luhansk agir bi dapoyeke petrolê ket. Ji ber şewata derketî li herêmê metirsî çêbû. Tîmên agirkujiyê jî yekser berê xwe dan herêmê. Ev der jî heman herêma Luhansk e. Li vir jî wêraniya şer xuya dike. Li nava bajarê Pervomaysk bêdengiyeke zêde û sermaya zivistanê heye. Tenê çend kalek mane. Bajar ji ber şer vala bûye. Ev der jî herêma Donsk a Donbasê ye. Şevê din artêşa Rûsyayê li ser Karmatorskê kirin, di êrîşê de dibistan hatin armanckirin. Wezareta Parastinê ya Ukraynayê ragihand ku di êrîşê de kuştî û birîndar hene. Di roja duwazdemîn a êrîşa Rûsyê ya li ser Ukraynayê de bîlanço jî her ku diçe girantir dibe. Di êrîşa Rûsya ya li ser bajarê Îrpîna de heşt sivîl hatin kuştin. Rûsya ragihand ku heta niha 2396 binasaziyên leşkerî yên Ukraynayê bêkêr kirine. Ukraynayê jî got jimara kuştiyên Rûsyê ji 11 hezarî derbas kiriye, di nava van rewşan de ji bo derxistina sivîlan ji şeş bajaran biryara agirbesta demkî hate dayîn. Ji 24 ê Sibatê ve ev metirsî li nava Ukraynayê heye. Herêm têne topbarankirin û bi sedhezaran kes berê xwe didin sînorê welatê cîranan. Di roja duwazdan de li Kîev, Mariupol, Xarkîev û Sumî ji bo derketina sivîlan biryara agirbestekî demkî hate dayîn. Rûsya jî li wê yekê mikur hat ku rewşa mirovî ya li herêmê gihiştiye asteke nebaş. Navenda Koordînasyona Destwerdana Mirovî ya li Ukraynayê ya girêdayî Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ser mijarê daxuyaniyeke nivîskî weşand. Наша встреча происходит именно седьмого февраля. Закончится уже. Navendê diyar kir ku Serokkomarê Ferensa Emmanuel Macron jî ji Serokê Rûsya Vladimir Putin daxwaza vekirina korîdorên însanî kiriye. Korîdorên ku werin vekirin wê biriya balafirên bê mirov werin şopandin û li ser rewşa heyî wê Neteweyên Yekbûyî, Rêxistina Ewlehî û Hevkariya Ewropayê û Xaça Sor were agahdarkirin. Rûsya ji bo kontrolkirina Kîev dixwaze destpêkê Îrpînê bigire. Ji bo vê yekê jî li dijî bajar êrişeke zêde pêk tîne. Şaredarê Îrpînê Alexander Markuşîn diyar kir ku di encama gulebarana artêşa Rûsyayê ya di dema derxistina welatiyan de di du jê zarok heşt kes hatin kuştin. Группировка войск Луганской Народной Республики, продолжая наступательные действия, взяла под контроль населенные... Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê Îgor Konaşenkov têkildarî rewşa dawî agahî parve kir. Îgor Konaşenkov diyar kir ku hêzên wan balafirgeha leşkerî ya Ukraynayê ya li bajarê Vînêtsiyê bi çekên lûle dirêj kirine armanc. Konaşenkov diyar kir ku balafirên Rûsyayê jî sê balafirên şer ên Su 27 ên hêzên hewayî yên Ukraynayê xistine. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê bal kişand ku êrîşên li ser tesîsên binesaziya leşkerî yên li Ukraynayê dewam dikin û wiha got. Ji destpêka operasyonê heta niha 2396 tesîsên binesaziya leşkerî yên Ukraynayê hatine bêkêrkirin. Serfermandariya Giştî ya Ukraynayê ragihand ku Rûsya êrîşên xwe yên mûşekî yên ji sînorê Belarûsê didomînin. Li gorî daxuyaniya fermandariyê 11,000 leşkerên Rûsya hatine kuştin. Her wiha 46 balafir, 68 helîkopter, 290 tank, 999 wesayetên zirxî, 117 sîstema topavêj, 454 wesayît, 60 tankên sotemeniyê û heft balafirên bêmirov hatine bêkêrkirin. Rûsya tevahî çavkaniyên xwe ya hêzê ji bo êrişa li dijî Kîevê kom dike, fermandariya Ukraynayê jî ev yek piştrast kir, heta ji vê yekê zêdetir êdî nîşaneya ku wê êrişî Ukraynayê di demeke zû de jî bi dawî nebe derketiye. Ukraynayê got ji 52 welatan 20,000 xwebexş ji bo li dijî Rûsyayê şer bikin Li nava welatin, rojnameya Wall Street Journal jî got, Rûsya ji bo şerê li nava Kîevê çekdarên li Sûriyeyê wê bi kar bîne. Di roja duwazdan a êrîşa Rûsya yên li ser Ukraynayê de, hişyarî ji Serfermandariya Giştî ya Ukraynayê hat. Serfermandariya Hevbeş ya Ukraynayê hişyarî da ku Rûsya ji bo êrîşî paytexta Kîev bike, hemû çavkaniyên xwe kom dike. Ji aliyê din ve rayedarên Ukraynayê ragihandin ku duh li derdora paytextê Kîev şerên dijwar qewimîn. û leşkerên Rûsyayê hewl dan ku kontrola Irpîn, Buşa ya li nêzî paytexta Kîevê bi dest bixin. Endamekî Sandîkeya Xwebexşan ji ajansa AFP'ê re got, Ger ferq bike ku artêşa Rûsyayê ber bi bajar ve bi pêş ve diçe, pira dawî ya ku Kîev bi rojeva xwe ve girê dide wê were teqandin. Me plan kiriye ku hejmareke zêde ya tankên Rûsî têk bibin. Di dema ku fikarên li ser Kîev zêde dibin, êrîşên hewayî yên artêşa Rûsyayê li dijî duyemîn bajarê herî mezin ê Okraynayê, Xarkîev duh bi şev bi hemû tundiya xwe dewam kirin. AFP'ê ragihand, di êrîşê de cihê werzîşê ya zanîngehê û avahiyeke din bûn armanc û di êrîşan de gelek kesan jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê din ve rojnameya Wall Street Journal a Amerîkayê îdîa kir ku Kremlîn xwe amade dike ku çekdarên Sûriyê derbasî Ukraynayê bibin da ku ji şerê bajêr sûd werbigirin. Li gorî nûçeyê ku ji aliyê rayedarên Amerîkî ve hatiye amadekirin, hate gotin ku hin çekdarên Sûrî yên navborî li Rûsyayê hatine ragirtin da ku bibin Ukraynayê. Блицкриг, який планував Путін, провалився та загруз. Wezîrê Karê Derve yê Ukraynayê Dmîtro Kuleba diyar kir ku 20,000 xwebexşên biyanî yên ku ji 52 welatan ji bo li dijî Rûsyayê şer bikin hatine welat. Ukrayna ji welatiyên Rojava dixwaze zexta li ser Moskowê hîn were zêdekirin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî bang li lîderên Ewropayê kir ku cezayên nû li ser Rûsyeyê ferz bikin. Li ser vê yekê Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê von der Leyen bi Serokwezîrê Îtalya dergahî re civiya û got, Em ê derbarê cezayên nû de jî bixebitin. Serokê Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Michel jî dibêje, êrişa Rûsyayê çavê wan ji nû vekiriye. Moskow tevî hemû zextên welatên rojavayî ji êrişa xwe paş de gavê neavêje. Щойно мені доповіли про ракетний удар. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy diyar kir ku ji ber Rûsya dev ji planên xwe yên li ser welat bernedaye, divê cezayên nû li ser werin sepandin. Volodymyr Zelenskiy anî ziman ku têkiliyên wan yên bi serokên cîhanê re didomin û wiha got, Tezên me yên di têkiliyên bi hevkarên me re mantiqî, dadperwerî û rast in. Ger dagirkerî dewam bike û Rûsya dev ji planên xwe yên li dijî Ukraynayê bernede, divê cezayên nû bêne sepandin. Українці, сьогодні прощена неділя. Zelenskey armanckirina hêzên Rûsya ji cihê sivîlan bi terorî bi nav kir û rewşa li Xarkîyev jî weke mînaka vê yekê nîşan da. Serokkomarê Ukraynayê diyar kir ku hêzên leşkerî yên Ukraynayê li dijî artêşa Rûsyayê li ber xwe didin û got, Moralê hêzên leşkerî yên Rûsyayê ketiye. The Kremlin's attacks are inflicting an ever-increasing toll on civilians there. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Antonio Blinken piştevaniya xwe ya bo Kîev dubare kir û got, Ger hefteyek, mehek an jî zêdetir bidome, ez bi wê pir bawer im ku wê di dawiyê de Ukraynayê bi ser bikeve. Discussing the new enforcement package that we are working on right now. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen got, Ew li ser cezayên zêde yên li dijî Rûsyayê dixebitin. Von der Leyen û Serokwezîrê Îtalyayê Mario Draghi beriya hevdîtina xwe ya dualî ya li Brukselê daxuyanî da çapemeniyê. Von der Leyen bal kişand ku ew ê geşedanên dawî yên li Ukraynayê binirxînin û ev tişt anî ziman, Em ê pakêta cezayên nû yên li dijî Rûsyayê nîqaş bikin. Divê em bandora cezayan zêde bikin. We had with the president a very good and important meeting. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel got, Şerê Rûsya û Ukraynayê çavên Ewropayê vekir. Charles Michel ji rojnameya Zayta Almanî re destnîşan kir ku şerê li Ukraynayê bi zelalî diyar dike. ku girêdaya Ewropayê çi ne û got, Divê em zêdetir li serweriya xwe veberhênan bikin. Vî şerî çavê me vekir. Michel bal kişand ku divê ji bo parastina Ewropayê zêdetir xerc bikin û da zanîn ku ewlekarî û aştiya Ewropayê di bin xeteriyê de ye. Li cîhanê dijberên şer careke din li qadan bûn li parzemîna Asya, Ewropa, Amerîka û Awistralyayê bi deh hezaran kes li qadan bûn. Li dijî tevahî zextên rêveberiya Rûsyayê li 65 bajarên welat xwepêşandan pêk hatin. Tenê di van xwepêşandanan de polîsên ku bi awayeke Tund êrişê xwepêşandînan kirin, 4600 ji wan binçav kirin. Li Ewropa, Dewletên Yekbûyên Amerîka, Awistralya jî piştevaniyên ji bo Ukrayna û çalakiyên ji bo Ukraynayê yê hatin lidarxistin. Li cîhanê dijberên şer li her derê ji bo dawî li êrişa Rûsya ya li ser Ukraynayê were anîn, xwepêşandanan pêk tînin. Yek ji navendên herî zêde hewldana xwepêşandanan lê têne kirin Rûsya ye. Tevî hemû astengî û cezayên rêveberiya welat lê xwepêşandan pêk tên. Duh li Rûsya dijberên şer li 65 bajaran daketin qadan. Polîsan bi tundî êrîşî xwepêşandêran kirin. Lê dijberên şer ji ya xwe daneketin. Di dawiyê de bêtirî 4600 xwepêşandêr hatin binçavkirin. Li Mosko maşîneya ku kesên binçavkir li nav bû qeza kir. Di encamê de neh xwepêşandêr birîndar bûn. Ev der paytexta Ferensa Parîsê ye. Bi hezaran dijberên şer yên kom bûyîn bi hildana ala Ukraynayê piştevaniya xwe ya ji bo Kîev nîşan dan. Li Îtalyayê jî heman dîmen hebûn. Li paytexta Roma jî rêxistin û partiyên siyasî di nav de bi hezaran kes kom bûn. Di xwepêşandanên li dijî êrîşa Rûsyayê li ser Ukraynayê hate lidarxistin de, ji Mosko daxwaza rawestandina şer hate kirin. Belçîka jî li dijî êrîşa Rûsyayê bi hêrs bûn. Li paytexta Brukselê êrîşên Rûsyayê hate şermezarkirin. Di meşa hate lidarxistin de li dijî Mosko bertekên tund hebûn. Navnîşaneke din ya xwepêşandanan Brîtanyayê ye. Bi rojane li paytexta Îngilîstan Londonê çalakî têne lidarxistin. Duh careke din bi hezaran kes ji bo piştevaniya Kîev daketin qadan. Li bajarê Melbourne yê Ustralyayê jî komekî bi hildana ala Ukraynayê xwestin balê bikişînin li ser rewşa li Kîev. Her wiha li ber deriyê Koşka Spî jî çalakî hebû. Li paytexta Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Washington bi sedan dijberên şer kom bûn û piştevaniya Ukraynayê kirin. Belê her di demeke ku danûstandinên peymana nukleerî ya Îranê di qonaxa xwe yên dawiyê de ye ji Rûsyayê vê carê gaveke balkêş hat. Rûsya ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê xwest ku ev danûstandin bandorê li ser têkiliyên wan û Îranê neke, ji ber van daxwazan mijara peymanê derbasî asteke nû bûye. Rûsya ku ji ber şerê Ukraynayê dewletên Rojavayê pêkanîn lê ferz kiriye, ji Dewletên Yekbûyên Amerîkayê xwest ku ev pêkanîn bandorê li hevkariya wan a bi Îranê re neke. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Seyîd Xetîbzade diyar kir ku li ser daxwazên Rûsyayê ew ji Moskowayê li benda detayan in. Seyîd Xetîbzade li Tehranê di civîna çapemenî ya heftane de anî ziman ku ew ji medyayê hîn bûne û ku Wezîrê Karên Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov di mijara peymana nukleerî de daxwaza garantiyê kiriye. Peymana nukleerî ya sala 2015 di navbera Îran û Dewletên Yekbûyên Amerîka, Rûsya, Çîn, Fransa, Brîtanya û Almanyayê de hatibû îmzakirin. Lê Amerîka di serdema Donald Trump de di gulana 2018 de bi rengeke yekalî xwe ji peymanê vekişiyabû û pêkanînên li ser Îranê ferz kiribû. Ev danûstandin ji Nîsana 2021 an ve bi rêveberiya Joe Biden re careke din hate destpêkirin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.